Zarokno ez ê îro çîroka Zêrka Zêra ji we re bêjim. Tu vê deh care ji me re gotî ew deh çêbû. Ey nexwe ez ê ya gundê gura bêjim. Kara tu her şev vê dibêjî. Ê nexwe ya cîrîk û dînîk ez ê bêjim. Ma yeke nû tune tu van re dibêjî. Ya nû? Serê şevê çîrokek, bila qet zarokên min ji çîroka eciz nebin. Serê şevê çîrokek mamoste Selîm Temo amade kiriye ji bo me. Kalo kalo. Ev pirtûk ji bo we amade kirine. Zarokno serê şevê çîrokek kalo tê vê şevê vê çîrokê bixwîne. Du sibah jî tê vê çîrokê bixwîne. Sê sibah jî vê çîrokê bixwîne. Pirtûk me em karin vê pirtûkê ji ku peyda bikin? Heger hûn jî dixwazin zarokê we ji çîroka eciz nebin, kevneşopiya xwe û çanda xwe bi çîrokê xwe nas bikin, serê şevê çîrokek hûn karin li ser rûpela pirtûkakurdî.com peyda bikin. Yek hebû, yek tune bû. Li gundekî mêrkekî feqîr hebû. Ema xwendibû.